Bi nêzîkbûna demsala zivistanê re xem û fikarên penaberên Efrînê yên li kampên herêma Şehba dimînin zêde dibin. Penaberên li kampan dimînin ji bo parastina xwe ji şilî û baranê yedekên ji destê wan têne der distînin û bi kelpîç û çîmentoyê dora çadirên xwe digirin û çêdikin. Qasim Osman yê ji gundê Beradê weke cîranê xwe hazirtiya zivistanê dike da ku malbat û zarokên xwe ji seqa û sermayê biparêze. Û demî dişixulin gem cehd nekin ovê were me, gem neteebin ovê were me, boron e, sor e, zorokî me hûr in, em vê re dizebitînin û ji tê gem xwe hîmakin ji sermê û ji boronê û ovê. Û noko jî em dişixulin xêmî xwe em çemento dikin, dizebitînin û belkî şixulê em dirêjayî nedin em vegerine welatê xwe, Efrînê xwe. Li şûna dîwar û sûrê malê û xaniyên ku şûn wan mane, Efrîniyên derbider bi çend qûrkelpîç dûra çadirên xwe ava dikin, bi komî destê alîkariyê didin hevdu û hêviya wan e ku berî zivistan biqede dîsa vegerin Efrînê. Cemal Hesen gazincan ji bêdengiya cîhanê dike ku ti destek û alîkarî ji bo wana pêşkêş nekirine. Molê me dizîn, rizqê me dizîn, zêtûnê me birin, hol hol di me de nehişt. Kes ebeden kesîge çovo çovî xwe vedikê li me dinêrê tine ye. Yanê kesî alîkariyê me dikê tine, kesî li pişt me diskinê tine ye. Niha em îvo xêma çê dikine. Sibo boron e, berf e, seqo ye. Heger em hona nekin sibe ovê ke di bin me keve, zarokî me kê nexweş bibine, kê li orta bimînine. Rêveberiya Kampa Fafîn diyar dike ku ew bi derfetên di destê wan de alîkariya penaberan dikin û ji bo zivistanê erd û dûr hemû çadiran bi çîmento çêkirine û hewl didin pêwîstiyên zivistanê weke sobe, kinc û betaniyan dabîn bikin. Me hesabê zivistanê ji milet re kir, me xeymê we hazir kirin. Wek musaede ji milet re me kirî. Me bilûkînîn du çêrmî xêma me rakirin bone vî re du çêrme hat girtin. Biniyê xêma hat çîmentokirin. Musaedê ji milet re me kirî û bi alîkarî milet jî nehat bilûk çîmentoyê me hev tişta musaedî milet kir. Her û mexeyemê me temamî yên gî xelas bîn. Buhar çû, havîn jî derbas bû û zivistan jî tê. Penaberên Efrînê ku ji ber destedanîna Tirkiye û komên tundrê li ser herêma wan derbider bûne, di rewşeke kembax de dijîn. Bi kêm derfetiya xwe hewl didin ji baran û sermaya vistanê re çareseriyê bibînin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka ji Kampa Fafînê.